Bismillahirrahmanirrahim. Niha di weşana Sîpan Kendal de min û yekî me nîqaş kir. Her tim em ware nîqaşê dikin û goyê dibê em Misliman in. Heqaret her tim li Îslamê dikin. Û dema ku ez bersiva wan didim ez dibê kafir in. Li zora wa diçe. Dibê çima tu hemû kesî dikê kafir. Ya ji cîhadê re got şûrê xwe dayîne ser milê xwe û heta Îspanyayê got çûn. Û ji azana pîroz re dibê ir ir. Wê zarok bitirsin ji xwe biveciniqin. Pîrekê bi hemle hene wê ber bavêjin. Û du mala ê Bel'em li wê dê bûn. Her tim evan malayê Bel'em li weşana Sîpan Kendal in. Sisêna, Hesenê Basrî û Wefalî û Seyîd Kurdî. Bel'em Kurdî em bêjin. Hemû jî Bel'em in. Bersiva va kafirê halo nadin. Dema gon bersiv da Zora wa çi dibê hûn kafir in, zora wa çi. Û got hûn terorîst in. Ji min re dibêje terorîst. Û digot heqê wî awe got ho zincîrekê bavêje ningê wî û bide pey erebekê bixirxirênê. Ya min negotiye ê got kafir bê herin vê îşkence lê bikin wî bidine pey erebekê wî bixirxirênin. Min ev terorî nekiriye û min negotiye wa bikujin jî. Ez kafir a ditirsênim agirê cehenemê. Ez bê her bijî cehenem ji bo wî zalim û kafir e. Min ev gotiye. Kaydî ez bûme teror yan hûn bûne teror. Li ser ma gotina evane her du Bel'ema Wefalî û Seyd Kurdî. Bel'em Kurdî û Bel'em Wefalî. Got wala got psikolojiya wî ne li ciha ji min re dibêjin. Here ji xwe re tedawî ba. Yanî dîn im. Heyra bila ez dîn bim. Bila terredînî bim. Wek Xelîl ya gotî. Dîn ca ne rastiyê dibêjin. Ev gotinê min rast in ne rast. Win bel'emin ez ji we re dibê bel'em zora we çi. Ya wekî baweriya we de ez jî dîn im. Tamam ji heqê we heye got hûn bêjin dîn. Ê di baweriya min de jî û bi ayet û hedîs tesbît Got hûn bel'em in ayetfiroş in. Lewra çi malayê got bi taxûta ve, partiyê siyasiyê taxût ve girêdayî bê ew bel'em e. Û ew însanê ku henekê xwe bazanê bike û cîhadê bike bi şûra bi şûr dayîne ser milê xwe heta Îspanyayê birin bi zorê ew însan dibe kafir. Delîl hene. Û yê ku jê re behsênê ew jî jê re dibe kafir. Ne deng ji wan mala hat û ne deng ji xwediyê sîpanê ê xwediyê weşanê sîpankendar hat. û ne ji ti kesê dîn. Ya ez dîn jî bim. Ez ê ji we re bêjim hûn kafir in, hûn zalim in, hûn bel'em in. Tamam.